شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد gelî xwişk û birayê bisilman esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev rûke jî heke Rabbil Alemin hez ketin em dê diyel du pisyarê dî bîn. Eve cihêleke dibêjtin min mişkîleyekê hey an jî têk aloziyanek min yê hey yekî ji hevalên min ye bo min çêkirî. Sohbetek ya li ber min aloz kirî. Ew jî derbarey dehêt exîrê ye ji Remezanê. Biştin hevalê min gote min eger Remezan 29 roj bîtin hingî dehêt exîrê dê ji 19 heta 29 bin. Heke 29 bîtin dê ji 19 heta 29 bin. Vî şiklê heniya gotiye min vije kanêya durist çawa ye û kengî dehêt exîrê dest pê dike. Em cewabê de dibêjîn dehêt exîrê dest pê dikin dehêt exîrê ji heyva Remezanê dest pê dikin ji şeva 21. Şeva 21 dehêt exîrê dest pê dikin. Vije çi Remezan 29 bît an 30 bît çi elaqet pê ve nîne. Ya muhîm şeva 21 dehêt exîrê dest pê dikin. Taban şerîetê jî da şeva rojê ya li berî rojê. Şeva rojê ya li berî rojê. Yani bo nimûne dibêjin sibahê duşembe, şeva duşembî kengî ye? Êkşembiyê bi şev dibêne şeva duşembiyê. Yani bera wê. Şeva xutbe kengî ye? Pêncşembê bi şev dibêne şeva xutbe. Yani şeva rojê ya li bera wê. İzen şeva 21 dest dehêt exîrê dest pê dikin. Me'na wê bîstê bi şev. Bîstê Remezanê wextê roja bîstê tu digire, tu yê rojiya bîstê de wextê bû şev an jî roj ava bû xelas vija Leyletul Qedr dest pê dikin. An jî em bêjin dehêt exîrê dest pê dikin. Ya hatî riwayetekê de ya Buxarî û Muslim texrîc dikin ku kana Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yucawiru fi Ramazan el-aşr allati fi wasat eş-şehr. Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam di Ramazanê de dehêt nîvekê i'tîkaf dikir, mat mizgeftê ve. Ev jî taban destpêkê Peygamber aleyhi salatu vesselam dehêt nîvekê digirtin. Ku hizra wî ew bû dehêt nîvekê Leyletul Qedr ya wana de hey. Piştîngî dumayîkê Peygamberê aleyhi salatu vesselam dehêt exîrê digirtin û bîstêt exîrê digirtin ku teşcî'a me jî kir ku dehêt exîrê bigirîn ku Leyletul Qedr ya dehêt exîrê de. بشتن فإذا كان يمسي من 20 ليلة تمضي ويستقبل 21 رجع إلى مسكنه ورجع من كان يجاور معه. Peygamber aleyhi salatu vesselam çi dikir? Da dehêt nîvekê girtin. Biştin wextê ku biba roja bîstê ev bîste jî çûba biba êvarî û vija destpêka şeva 21 hatba biştin Peygamber aleyhi salatu vesselam daşte mala xwe û ew ê digel wî jî daçine mala xwe. Li vêrê bi me diyar bît Peygamberê aleyhi salatu vesselam dehê nîvekê digirtin ku heta bîstê hemî digirtin. Yani bîst jî digel dehêt nîvekê ye. An ku wextê ku rojiya nozdê te digirî bi şevê ew dibêne şeva bîstê. Şinî de bîst çîtin wextê bo mexreb roja bîstê bo mexreb ev e şeva 21 dest pê kir û Leyletul Qedr dest pê kir. Her wisa ji ber hindê jî mezhebê cumhurê ulemaa û şiwana İmamê Şafiî û Ebu Henîfe û Malik û İmam Ehmed ku dibêjin îmamê her çar mezheba bo vê çendê çin her kesekê bivêtin deh rojêt exîrê deh şevêt exîrê i'tîkafê bikin mizgeftê ve an ku bimînte mizgeftê ve mana niyeta îbadetî pêdiviye ji kengî dest pê biketin wextê ku roja bîstê berî roj ava bît vê biçîtin mizgeftê ve. Da i'tîkafê dest pê biketin. Me'na wê şeva 21 kengî dest pê diketin tu roja bîstê di wextê ku roj ava bû ev e şeva 21 dest pê kir û dehêt exîrê dest pê kirin. û taban ji dehêt exîrê jî rojê diket et muhîm in însan giringiyê bide tê 21 û 23 û 25 û 27 û 29. Pisyara duê biştin kanê em çawa van dehêt exîrê بۆ خۆ ئیستیغلال بکەین و بکار بینین. Û fedlê van dehêt exîrê çi ye? Taban bersivê de em dibêjîn, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam di dehêt exîrê de wesa xwe zehmet dida, ku tî yê di berî hingî de wesa xwe zehmet nedida. Aîşe radiyallahu enha dibêjin, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne îzâ dexelel eşr, Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam eger di dehêt exîrê bi ser de hat bane xar, ehyel leyl, da şeva xwe sax ketin eb îbadetê Rebbil Alemîn, we eyqaza ehlehu û da ehlê mala xwe jî hişyar ketin. Çend uslûbekî ciwan û taze ye, însan rabbît ehlê mala xwe hişyar biketin, ne bo hindê bêştî were seheta te hatiye helqê, were helqe dê ji te çît, were wextê yariya, nexêr dê hişyar ketin bo îbadetî, gotî we şedde mî'zerehu û Pêxember aleyhî selatu weselam xwe ji hemî tiştê dî dîr dikir û mijîl bû bi îbadetî bi tenê ve. Di rîwayeta Îmamê Muslim de ya gotî we cedde we şedde mî'zere û da xwe micid ketin û da gelek pêkola ket bi kirina îbadetî û da xwe ji tiştê dî dîr ketin. Û ji xêr û başiya van dehê texîrê teb'an eve ye şeveka di van dehê tenê de heyî, ev şeva henê bi xêrtirîn û baştirîn şevê dinyayê ye. Ev şeva henê bi xêrtir e îbadetê wê şevê bi tenê ji îbadetê 1000 heyva pitir bi xêrtir e. Kesek yanî ev îbadetê henê ev di vê şevê de diket, îbadetê vê şevê ji îbadetê 83 sal û çend heyveka bi xêrtir e. Ev êk ji fedlê di vê van dehê tenê ku Rebbil Alemin bêjin Hamîm vel kitabil mubîn înna enzelnahu fî leyletin mubarekeh. Hindike Qur'ana me ya îna ya xarê şeveka mubarek de Rebbil Alemin navê şeva Leyletul Qedr kire şeveka tijî bereket û tijî xêr. Hetta Rebbil Alemin Qur'anê de çi gotî? Gotî selamun hiye hetta metla'il fecr. Di vê şeva de selametiya heyî bo hemî bisilmane heta dibî dest pê de. Hetta di hedîsekê de hatî ku hejmara melaîketa di vê şeva henê de hindî hejmara bera ye. Hinde têne di erdî de. Wesa bereket dikevîte di erdî de ku Rebbil Alemin gotî tenezzelul melaîketu we'r-ruhu fîha. Yanî melaîket têne xar, Cibrîl tête xar aleyhîsselam. Û Rebbil Pêxemberê Xwedê gotî aleyhîsselam men qame leyletel qedr îmanen we ihtisaba gufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Ew kesê Leyletul Qedrê bigirît, bawerî pê hebît û bi xwe bi xêr hesêb biket ku nehêt wî yê di berîngî hemî dê xefrin. Îden ser însanî ye. Giringiyeka geleka mezin dete van dehê tenê. Bi eksa xelkê me ev rûke. Subhanallah. Dibînî xelk du mahîka Remezanê vêja şinîk û mijî li dibin. Şinîk û qesta sîk û bazara dikin. Şinîk û qesta kirîna cilka û şirînahiya dikin. Nexêr, mirovê bisilman neyê hosa, belkî li dehêt exîrê de şinî dê dest ji tiştê dî berdetin û dê bes mînte bi îbadetê Rebbil Alemîn ve, çunkî ev e deh şev in bi xêrtirîn şevê dunyayê ne însan ebeden xêra van şevê tenê ji dest xwe naketin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.